Di kivanê de radiwestim ji hêjayê Necim Hecî Ebdullah Rêkanî ku yek e ji kesûkarên qurbaniyan ji Dihokê digel min e. Hêjayê Necim gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24, serê we sax bîtin û Xwedê xema we sivik ketin. Eger tu li gel min bî, hez kem bizanim ka hîn bi vê biryara Dadgeha Mêrdînê razî ne ku hê jî dadgehkirin helbet dê berdewam bîtin, lê biryara zîndankirina çar tohmetbaran daye. Belê, Bismillah Rahman Rahîm li destpêkê spasiya Key 24 kem bo vê derfetê. Bi rastî fere em bizanîn ev celsa henê celseyeka ya tehqîqî ye, yanî bo tedawil me'lûmat e di navbeyna wan layena de evêt evêt peywest evêt evêt ku muşterek di navbeyna şurtê de, di navbeyna cendirma de, di navbeyna mehkemê de û îdîayê de û ku ca kî ne ev layenê peywendîdar bi hondê ku me'lûmat me'lûmata digel ê ku do şêr bikin wan belge û wan pêzanînê di wan hey digel ê ku do şêr bikin û hêşta di paşerojê de dê hindek celsê dijî yê tehqîqî hêne kirin. Min divêt ez amaje bi hindê bikim ku ev celsê tehqîqî ne mehkeme ne, hêşta biryar nehatiye dan, çunku hêşta me wek Xwedanê yê di qeziyê û xwedanê evê karesatê me hêşta çi tîmê parêzeriyê me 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 destnîşan nekirîne. Em xwe jî li wê de amade nebûyne ku mehkeme bête kirin. Ji ber hindê em bêjin ev e tenê hindek celsê tehqîqî ne û hindek celsê tehqîqî di paşerojê dî jî dihêne encam dan. Baş e, hîç yanî li gel hewe danûstandin heye, hîç şêwirî heye ji aliyê dadweran, dadgehan li wê derê ku we jî parêzerên xwe hebin, biçin li dadgeha amade bin dema ku ev tawanbarên henê dan pê danê dikin? Belê. Şurte şurta Mardînê peywendî bi me kiribû. Got bû me heçî gava hink bihên em amadey ne em hazirîn. Me got bû rê ku em nûket bi taziyê ve meşgulîn em bi taziya xwe bi rê ve bibeyn înşallah bi zêtirîn wexit dê hên û gelek layena jî gelek li Kurdistanê û li Tirkiya jî amadebaşiya xwe diyar kiriye, îstîdada xwe diyar kiriye bo hindê ku bibine tîmê parêzeriyê û berevaniyê ji vê keysê hebikin û bo hindê ku ku dilê xelkê me û dilê me û dilê hemî kesekê xweş bikin bo hindê ku ev kesê tenê ev tawanbarê tenê bigehine cizayê xwe. Hêjayên Necim, gelek gutgut li ser van tohmetbaran hebûn. Yanî wiha bi malbatî ev kesê tenê niyasîn bi taybetî tawanbarê sereke ku ev hêrişe pêk înay? Bi rastî min divêt ez xaleka giring e. Min divêt ez amaje bi hindê bikim ku evî kesê henê kirêkarekê yê siyana kahrebê bûye ya çakkirina kahrebê bûye li Evro City. Me hîç peywendiyek bi vî kesî ve nîne. Me ev kese nedîtiye. Me têkelî gel vî kesî nekiriye. Renge birayê min hindek şolê ticarî yêt kirî yêt ecihîzêt yêt yêt malê wekî kahreb wekî televîzyona wekî tilistara wekî selaca yanî ev dikanê tenê hebûyne bes me çi cara têkelî gel çi kirêkarê tirk nekirîne çi cara birayê min kirêkarê tirk yanî kar neyînayîne gel xwe nekirîne amil li ber destê xwe herwesa kirîn û firotin jî gel van kesê tenê nekirîne çunku ew ew cihê şûlê yê birayê min ku Şêladizê ye devera Şêladizê ye devera Amêdiyê ye geleka dîr e ji vê menteqa henê û ev biraderê hey jî texasisa wî yanî çakirina piştî em dîv çûyî piştî alemê gotiye me piştî me zanî ku kirêkarê yê çakirina karebê ye ku hîç peywendî bi ê ku dûve nîne nizanim şaşiyek heye ku nizanim kê Başe pa çawa vî tohmetbarê hezanî ku dê aîle hewe çar pênc kes çine Tirkiya bo seredana nexweşxaneyê bo encamdana niştegeriyê heşt deriyê sinûrî ew digel wa bû heta geheştîne Nuseybîn Mêrdînê paşî kiryara xwe encam da. Wî çawa zanî? Belê. Ev ev e pisyareka ev e pisyareke yanî divêt bo layenê yet yet şola jê yet yet muxtas bête kirin yanî bo me jî ev e pisyareka mezin e em ne muheqiqîn em em neşîn tehqîqa vî tiştî bikeyn bo me jî ev e pirsiyareka mezin e ev e ji kî ve me tniyasît ev e kê mutawea bo çî mutawea me kiriye bizzat. Ji kî ve me niyasîtin? Evê evan pirsyarê te hemiya eve hemî bo me lazin. Me ji cihê peywendîdar me ev pirsyare kiriye û înşallah em dilxweş în. Yanî hikûmeta herêmê û hemî dan bo dezgehê xwe yê peywendîdar ve yê li ser xet ku evê evê rastiya he diyar ken bo xelkê Kurdistanê bo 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 me bo hemî kesekê hemî layenekê diyar ken. Eve ez bi rêka Kurdistan 24 jî ez daxwaza Herêma Kurdistanê dikem ku daxwaza ya bêjin ya muessatê yê dewletê dikem. Ev ê peywendîdar vê fi'len cewaba vê pirsyarê bidin û dilê me jî xweş bikin bi rastî. Diyar e ku em Li bin ronahiyê ve bûyîne û mutabaa me kiriye û rojekê berê hingî derkeftiye û rengê Baş e lê hêjayê Necim yanî rojê bi sedan kes ji deriyê Sinûriyê Îbrahîm Xelîl diçine Bakurê Kurdistanê, diçine Tirkiyê bi mebesta geştê, bi mebesta nojdariyê yanî çima hewa şik û guman li ser hîç layanekî heye hewa mesela xwedê neketin, nakokiyek, xîndariyek, dijmindariyek digel hîç kesekê heye ku dest vê mijarê de hebîtin? Boçî tinê ew bûne armanc ku pîrejin û pîremêr û nexweş û ber çi? Belê belê. Bi rastî bi rastî ez hez kem bi rêka vê mînberê de ez ragehînim ku heta vê lehzê jî heta vê deqîqê jî me hîç muşkîleyek digel çi layenekê nîne. Me hîç kêşeyeka malî digel çi layenekê nîne. Me hîç şika me jî li ser hîç layenekê nîne. Ji ber hindê em dibêjîn yanî ev ev bûyera çêbûyî bi rastî zilmeka mezin bûye. Em daxwazê ji Serokatiyê di Herêma Kurdistanê dikin ku ku yê li ser xet û û em şukra wan dikin peywendî bi me kiriye û gotiye înşallah we'd daye me vextî li hikûmeta ya Tirkiye dikin û em em geşbînîn ku em dizanîn jî înşallah Xîna van van berî a namîntin namînte li erdê îlla dê dê evêt ev tawane kirî dê gehne cezayê xwe yê adil. Hêjayê Necim ev kesên henên tawanbar di danpêdanên xwe yên destpêkî Evrukel dadgehê gotiye wan bo paran ev kesên henê kuştine. Baweriya bi vê çendê heye ku ew çanta birî tinê 300 lîreyê Tirkî ku nakene 20 dolarê Emrîkî tê de bûn. Belê. Taban heger bûyer ji ber parey bûye her çend em ne muhelilîn em nizanîn bes em bêjîn heger ber parey bûye bazirganek mezin tu wêre re bên tên û diçin. Heger bû parey bûye da parê berînka wan de ewilî ben û da seyarê ben meselen yan jî da mobaylê tan ji werdigirin û da ev tawana mezin encam nedida. Yanî pênc kes û û û jin û şnîka şiwan jina serspî û pîrejin û û dan emir. Baba te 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 zelam kuştin, zelam berî hatîne kuştin. Em aciz nabîn çiko me dîtîne gelek bes me di mêjûyê de gulê nebûye. Yanî karaseteka vî rengî bête encamdan bo hindê ku ku hindek para bi dest xwe ve bînin. Gelek gelek bo me ne ya mantiqî ye. Bo me yanî ne ya mantiqî ye ku ev tawana hinda mezin kir bîtin. Baş e hêjayê Necim hîn çaverêyî dikin ku dadgeh biryara xwe ya dawî ya adîlane bidetin? Belê em çaverê dikeyn, em geşbînîn jî. Çunku hikûmeta Herêma Kurdistanê ya li ser xet, hikûmeta Tirkiye kontaka me digel sefara ya Iraqê li Enqere heye, digel qunsuliya Iraqê li Gaziantepê heye. Ewan muzekîreyeka daye Wezara Xariciya ya Tirkî tê de hinek pirsyar aristeyê ewan kirîne û çaverêy cewabê ne piştî evê celsa ewil ya tehqîqî hatiye encam dan. Ev lûke jî kontakt min kir bo sefara Iraqê li Enqere û got bo xwedê hez ketin cewaba vê muzekîrê dê hête dan. Cewaba ka gehiştîne çi derencam vê celsê de dê înşallah netayicê tu gehne me û înşallah dê digel me hêne şêr kirin. Belê bi hêvîne her tişt li gor dilê hewa bîtin û Xwedê cihê qurbaniyan jî bike te bi heşta xwe ya aram xema we ya dimahiyê bîtin hêja Necim Hecî Ebdullah Rêkanî kes û karê qurbaniyên ji Dihokê çûne Mêrdînê.